Dem baş, ez Hojîn Hadî bi we re me di koşeya radana kulîlkan de. Guhdarên hêja wek ku em dizanin ku saziya radana yekem ya ku zarok çavê xwe lê vedike malbat e û di vê awayê radanê yê rast tê de pêk bê. Ta ku kesayetiya zarok çêbibe û kariba xwe bi xwe karê xwe bike. Lê nakokiyên radana zaroka yê ku di navbera dê û bav de çêdibe nahêle kesayetiya zarokê ya rast çêbibe. Ev pirsgirêka herî naskiriye di nava civakan de û her dem metirsiye li ser avakirina malbatan. Belê em dibînin carna bav helwestekê nîşanî law yan jî keça xwe dide û dê helwestekê dijî helwesta bav nîşanî wan dide. Ji aliyekî din ve dê û bav li hev nakin di awayê ceza û diyarîdanê de di heman helwestê de û li hev nakin jî di gelek xalan de wek dema razanê, dema lîskê yan jî cûreyên xwarinê yê ku divê zarok bixwe. Ev pirsgirêk bandoreke mezin li ser kesayetiya zarokê dike û encamên pir xirab jê çêdibin. Yek ji van encama ku kesayetiya zarok belawela dibe û nema kare biryara rast bide, her wiha barê wî giran dibe, nema kare bibe berpirs, ji bo vê yekê bandor gelek lê dibe û nema hînî kiryara erênî dibe. Belê guhdarê me bandora vê pirsgirêkê ne ser zarokan, Tenê ye, lê bandora wê li ser malbatê bi tevahî heye. Ji bo ku ev problem çareser bibe gelek xal hene. Yek ji wan xalan dibêje, divê bav yan jî dê nerîna xwe zelal bike û ferd neke li yê din li ber zarokê xwe. Weke mînak ku dê nerîna bav qebûl bike, tevî ku nerîna wî şaş bi, Ji bo ku bevçûneke xirab di navbera wan de çênebe li pêşiya zarokê, lê her du gava ku bi tena xwe bimînin karin vê mijarê ya helwestê guftûgo bikin ta ku bigihêjin lihevkirinekê her wiha vê pirsgirêkê çareser bikin. Xala din û ya herî giring di nerîna me de ji bo kesê ku nikarin xwe kontrol bikin. Wek mînak dê di dema helwestê de divê bide xuyanîkirin ji zarokê xwe re ku ew bi nerîna bavê wan re ye û kêfxweş e bi vê nerînê tevî ku di hundirê xwe de ne pê re ye. Belê guhdarê hêja xala dawî di çareseriya nakokiyên di navbera dê û bav de, divê dê û bav gava ku helwest çêbû biryara xwe nede di cih de li pêşiya zarokê xwe. Ev çare gelekî pêk tê di malbatê rewşenbîran de û di malbatê kesên ku karin kontrolê li ser kesayetiya xwe bikin, ku dê û bav bi hev re danûstendinê bikin û wê helwestê guftûgo bikin ta ku li hev bikin û biryara rast bidin. Belê guhdarê hêja bi vî awayî em gihan dawiya xeleka xwe ya îro ji koşeya radana kulîlka. Em bi hêvîna ku we sûd û fêde ji vê xelekê girt û em bi hêvîna ku ev problem li mala kesî çênebe. Ta xelekeke din bimînin di xêr û xweşiyê de.